Baş xwendekarê me nî hêja, wana me îro beşê gometrî beşa duyem, waneya duyem. Em bi hev re rûpela 113 vekin, waneya sêgoşe. Sêgoşe çi ye? Pirgoşe ye, pirgoşeyeke qop e, ji sê kenaran û sê goşeyan pêk tê. Sêgoşe. Pênasa wî me got çi ye? Pirgoşeyeke qop e. Pirgoşe. Qop e. Ji sê kenar sê goşeyan pêk tê. Em vê sêgoşe xêz bikin li ser dapê. Ev sêgoşeyê em ê bi nav bikin. Ez jêr bêjim A, B, C. Ji çi çi pêk tê sê goşe? Ji sê goşeya. Goşeya A, B, C. Goşeya A û goşeya B û goşeya C. Û ji çend kenara? Ji sê kenara. Ew em jê dibêjin kenar. Kenarê A, B û B, C û A, C. Ev pênasa sê goşeyê. Ana em çi bibin? Pîvana goşeyên sêgoşe. Pîvana wîna me berî ana birbû em dibêjin pîvana sêgoşe 180 yê. Lê çima em dibêjin 180? Em bên tekez bikin bê çima pîvana wê 180. A, B, C. Dema ez bêm rastekekê rastinhevî B, C çêkim. Rasteka em jê bêjin X. X, X dabir. Rastinhevî B, C. Ez dibêjim ev her sî xal pîvana wa 180 ye. Çima? Ji ber ku rasteka goşeya rast e. Dibêjim X A B ev ev goşe komî goşeya B A C komî goşeya C A X dabir C A X dabir gişek sanî 180 ye. Çima? Me got ji ber ku goşeyeke rast e. Rast. Lê ana ez bêm bê ev goşeya han û avaya her du goşe yeksan in. Çima? Li gorî taybetmendiyê rastinheviyê ev her du goşe em dibêjin goşeyên yeksan in. Ez ê ji devêla X A B ez ê çi deynim? Ez ê goşeya B deynim. Komî B A C ez ê wê nadeynim. Komî ji devêla C A X dabir ez ê kîjan goşeyê deynim? Ez ê goşeyan C deynim. Çima? Dîs ev goşe û ev goşe her du yeksan in ji ber ku goşeyên berovajî hundir in. Em ê goşeya C deynin yeksanî 180 pile. Li vê de em dibînin goşeya B komî goşeya A komî goşeya C yeksanî 180 pile. Vê degê me tekez kir got çima pîvana hersî goşeyan 180 yê. Ji ber ku li vê dekê me got ev hersî goşe yeksanî biborînin hersî goşe dibin goşeyeke rast û li vir ev goşe û ev goşe yeksanî hev in berovajî hundir in û ev goşe û ev goşe yeksanî hev in ji ber ku berovajî hundir in. Vê dekê me ev Bi dawî kir em bên mînakekî ser bibin. Mînak. A, B, C. Ev A ey heştê ye û C C pile ye. Bi ka pîvana B bibînin. Pîvana goşeya B em bibînin. Pîvana wê na yeksanî çi ye? Me got ana me got me got pîvana hersî goşeya kombûna hersiya yeksanî 180. Li vir ey çi qêse ye? 80 pile. Komî bî em dixwazin bî nas bikin. Sî çi qêse ye? Sî pile ye. Yeksanî 180 pile ye. Li vir bî komî 80 komî sihî dibe 110. Yeksanî 180 pile ye. Li vir bî yeksanî em ê nas li alîkî û nenas bo wek hevkêşeyê li cem e. Li vir 180 kêmî 110 çi qeyse li cem e dimîne? 70 pile. Li vir pîvana bî çi qeyse mar derket? 70 pile. Em bên mînakek di bibin. Sêgoşeyê xwe xêz bikin. A, B, C. Li vir sê x e, li vir x e, li vir 5 x e. Divê ka pîvana goşeyên sêgoşe em bibînin. Me got berî ana dîsa me got me got A komî B komî C yeksanî 180. Lê ji vê la A me çi deynin? Sê x. Komî B çi qeyse yê? 5 x e. C çi qeyse yê? X yeksanî 180 pile yê. Di me hevkêşe çêbû. Kombûna sê x a yê. Em çi dikin? Em qatê wa komî hev dikin. Sê sê û pênc heşt û yek neh x yeksanî 180. Ez eksekê tenê dixwazim ez ne neh eks dixwazim ji bo lo ez ê her du aliya belavî neha bikim yeksanî 180 belavî neh. Neh û neh bi hev dûr dire dimîne eks li vir 180 belavî neha 20. Eks yeksanî 20. Kîja goşa me eks e a C. C bi xwe yeksanî x e yeksanî 20 pile. Ez bêm A, A çi qeyse ye? A yeksanî sê x e. Ji devêla x ez ê bîsta deynim. Sê sê hevdanî 20, 60 pile. A bî çi qeyse ye? 5 x e. Dîs ez ji devêla x bîsta deynim. Pênc hevdanî 20 sed. Ji wir sekez bikim go goşeyên min rast in yan na ez ê bêm hersî goşeya komî hev bikin gi pîvana wan 180 bi wê encamê min rast bin. 20 û 60 80 û 100 dibi 180. Li vir em tekez bûn go pîvanê wana rast in. Piştî me ev. Ev mînak jî dawî kir em bên goşeya derve di sê goşe. Goşeya derve di sêgoşe de di navbera dirêjahiya kenar û kenarê cîranê xwe de. Ez bêm sêgoşakî xêz bikim. Ez bêm vî kenarê dirêj bikim. Goşeya derve ha ev e di navbera dirêjahiya kenar û kenarê cîranê wê de ye. Em bêjin A, B, C. Têbînîk me heye ji bo goşeya derve. Dibê çi? Dibê ev goşeya derve yeksanî kombûna her du goşeyên hundirîn ji bilî a ne a cîranê wê ne. Yanî em bêjin çi? Em ê bêjin dema avaya em ê bêjin ev 31 bi ev 32 bi. Ez ê bêjim 31 yeksanî çi ye? Kombûna her du goşeyên hundirîn a û B ê ne cîranî wê yanî ez nabêjim C di do. C yeksanî çi ye? Kombûna A û B. Avaya têbînî ji bo goşeya derve ye. Em bên mînakekê li ser bibin. Bibûrîn berî mînakê bin em ê tekez bikin bê çima yeksanî wê nayê. Çima C yeksanî kombûna her du ye. Dema ana ev goşe giş goşeyeke 31 û 32 giş yeksanî 180. Çima? Goşeyeke rast e. Û em bêjin A û B û C di do yeksanî 180 yî çima? Ji ber ku evana goşeyên ê hundirîn ê sê goşe ne A û B û C di do giş yeksanî 180 yî. Nexwe ez karim bêjim ez bê A komî B komî C di do ez karim vê deynim ji devêla 180 ji ber ku her du yeksanî 180 de. Sê 31 komî 32. Dema ez bê 32 ji her du aliya derxim wê bimîne li cem me A komî B vê dekim 32 jê derxistiye mînî yeksanî 31 32 jê derxistî ma 31 em giyan in nû 31 yeksanî kombûna her du goşeyên hundirîn in. Em bên mînakekê li ser bibin. Li vir. A, B, C ev 120 e û D çi qeyseyê B 40 e. Mînaka me dibê çi? Mînaka me dibê kanî pîvana goşeya derve a a bibînin. Em ê çilo bibînin goşeya derve a a? Ma ne em dibêjin a em wê dixwazin a yeksanî çi a derve? Yeksanî B komî C ye. Lê C C li cem min tune. Ez ê C çilo derxim? C li vê dekê dîsa ez ê bêjim C1 û C2. C giş bi giştî çi qeyse ye? 180 ye ji ber ku goşeya rast yeksanî C1 komî C2 ye. Li vir 180. Yeksan. 31 çi qêse ye? 120. Komî 32 em nizanim. Li vir 32 bû hevkêşe li cem min. Ez ê bînim nas li alîkî ne nas li alîkî 180 kêmî 120 an. 32 çi qêse 180 kêmî 120 a 60 li cem min dimîne. Ana ez bêm A A derxin A A ya ji derve A derve borînin yeksanî B komî C. A em dixwazin B çi qêse ye? 40 e. C çi qêse ye? Cem derket 60. Li vir A yeksanî 100 pile. Nexwe vê dekê A li çi cem derket? 100 pile. Em bên perçerastekên di sêgoşe de. Perçe rastekên di sêgoşe de divê çi? Têbînî ku em ser heyî divê dema rastekek di nîvê kenarekî re here û rastinhevî kenarê dibe wê kenarê siya nêvî bike. Ez vê nîvî vî kenarî bibim. Li vir ev her du kenar yeksanin me asî kiriye di nêvî em bêjin perçerasteka go asî dike di nêvî û rastin hevî kenarê bî sî bi wê kenarê a bî di nedi bike di nêvî em bêjin çi ana êm nîveka A C û N M rastinhevî B C. Kabul tekez bikin û ne nîvê nîveka A B. Em bên di xala A de rastekekê rastinhevî rastekê menî di NM û BC çêkin. Li vir sê rastek rastinhev li cem me hene. Berî ana me di refa 70 de birbû rastinhevî. Çi têbînî ser hebû? Me digot dema sê rastek yan jî bêtir rastinhev min li aliyekî jê di rastekê din wa dibirin, aliyekî jê wa di perçe wek hev bin wê aliyê di jî bike perçeyên wek hev. Li vê dekê em dibînin naxwe dema ku ev nîvê A sî bi wê ne nîvê A bî bi. Mercê me çi ye? Her sî kenar rast in hev bin. Li vir em karin tişkê de jî bêjin, em bêjin perçerasteka di du nîvên du nîvekên kenar kenaran di sêgoşe de Rastinhevî kenarê sêyem e. Û yeksanî nîvê wî. Çi wata vê nayê? Vê dema got. M nîvê A C be û N nîvê A B be, ev her du nîv giyabin hevdu, wê çi li cem me çêbe? Em ê bêjin ne me rastinhevî B C ye û çî jî ne me nîvê B C. Kam va tişta deynin? Em bê çi? Dema M nîveka A C. Û ên nîveka A B. Wê demê çî? Em ê bêjin ên M rastinhevî B C ye û çî dijî ên M yeksanî nîvê B C. Nîvê pîvana wê. Em bên mînakekê bibin li ser ji bo zelaltir bibe. Xalê xwe deynim. A, B, C, D, E, E. Ev mînaka me rûpela 117 ye. Mînaka me dibê çi? Dibê D nîvê A C û A biborî ne nîvê A B ye. Dibê tekez bikin ku F nîvê M F nîvê M B. Kamê tekez bikin ku F nîvê M B. Li vê dekê ana dema ku ez bêjim D nîveka A C û N nîveka A B ye. Ji vêna em çi dibînin? N D rastinhevî B C. Li vê dikê me nas kirin û ne dî rastinhevî B C û berê em zanin M A rastinhevî B C ye. Li gorî wa dayî me naxwe me bê çi? Berdewamkirina ne D çi ye ne F yî ne û ew jî rastinhevî wan nabe. Em ê bêjin çi? Em ê bêjin ne F rastinhevî çi ye? M Ay. Çima? Ji ber ku ne de rastinhevî BC wê rastinhevî M A bijî. Ji vêna em dibînin dema ku ne nîveka wê bi û F ne rastinhevî wê M A bi. Em bêjin ne nîveka. A bî bi û ne F rastinhevî M in bi ji vêna em dibînin çi? Ino F nîveka M bî. Vir mînaka me dawî dibe em vegerînin. Mînaka me dibê çi? Dibê D nîvê A C ye û N nîvê A B. Dibê tekez bikin ku N F nîvê M B. Wa ji me re gotiye D nîvê A C û N nîvê A B. Naxwe wê ev kenarê N D rastinhevî B C bi li gorî Têbîniya ku me ana bir, piştî wê na G F F N berdewamiya N D ye û ew jî rastinhevî M A bi. Çima? Ji ber ku B C rastinhevî M A ye û N D N D rastinhevî B C ye. Ji vê name D N nîvê A B ye û F N rastinhevî M A ye naxwe F nîveka M B ye. Mînakek dil cem me dimîne. Bila 118 ye. Xalê xwe li gorî pirtûkê dênin A, B, C, N, M, H. Dibe çi dibe pîvana AB 5 santîmetre ye. BC çi qêse ye? 8 santîmetre ye. Û AC 7 santîmetre ye. Mînaka me dibe çi? Dibe derdora vî sêgoşeyê derdor sêgoşeyê N, M, H bibînin. Wajmar gotî çi? Gotî N nîvê A B û M nîvê B C û H nîvê A C. Em bên derdora sêgoşeyên hundir ê piçûçik bibînin. Bê çilo bibînin? Em bêjin N M ev kenarê N M yeksanî çi? Yeksanî nîvê A C. Çima? Nîveka di raste di perçerasteka nîveka di sêgoşeya kenarên di sêgoşeya digihîne hev çi rastinhevî kenarê sêyem e û yeksanî nîvê wî. Mîna xwe me bêjin çi? N M yeksanî nîvê 7 N M yeksanî sisê bînok 5 santîmetre. Em bên kenarê H M. H M yeksanî çi? Dîs ew jî yeksanî nîvê A B ye. Çima? Ji ber ku H nîvê A C ye û M nîvê C B ye. Wê çi bi? Di nîviya dihîne hev wê nîvê kenarê sêyem bi û rastinhevî wî bi. H M Yeksanî nîvê A bî çi qîse bû? 5 e. Naxwe A. Li vir M A çi mar derket? Di do nîv santîmetr. Ana ma N A. N A yeksanî çî? N A jî yeksanî C nîvê C B ye ew jî heman sebebê. C B çi qêse ye? 8 e. N A yeksanî 4 santîmetre. Naxwe derdora sêgoşeyê me N M H yeksanî çi? Kombûna hersî kenarê wê yê N H û M H M û N M. N H çi qêse ma derket? 4 di do û nîv û sisê û nîv. Kombûna wana dibe çi qêse? Dibe sisê û nîv di do û nîv dibe 6 komî çara 10 santîmetre mar derdikeve. Ev derdora N M H. Li vir wana me bi dawî dibe û ez bi hêvî bim ku we wane fêm kiribe û em hevdu wana bê bibînin.